Da gel Doktor Zêrevan Berwarî berpirsê Senterê London bo vekolînên stratejî li Londonê payekî rasta xwe di gel me da bi. Doktor gelek spas ku hûn gel me dane. Carê li destpêkê çi pêşhatek dê agirbestê têk bidit? Çunkî demekî de agirbest heye, hêrişên Îsraîlê li ser Lubnanê di berdewam in û Îran jî daxwaz dikit hêriş li ser wî jî bêne rawestandin eger ne ew pabendî agirbestê nabin. Belê zor spas. Bêguman agirbest evroke Îranê bi êkgirtina bereyên şerî ve girêdaye. Bereyên şerî ku Îranê ev wekî kartek karî nayê dijî Îsraîlê û Wîlayetê Yekgirtiyê Amerîka ev e bû ku bi karînana wekîlê xwe li deverê bi taybetî em behsê Libnanê û Yemen û Iraqê bikeyn. Bes pirsa ye yê Libnanê yek ji pirsên serekî ye ku Îranê bi kar înay heta di du xalê dixwêt ku rêkeftin ser bihête kirin yanî virê kirin bo îdara Amerîkî ev ye yanî teqrîben nêzîkî 20 sedê ji wan xala du xalê serekî ji 10 xalê ku Îranê pêşbînî kirîn bo Amerîka behsê Libnan hête kirin û Libnan kiriye şerteke esasî merceke serekî ku Agirbest pê nehête ragirin heger hat û agirbest li Libnanê jî nehête dîmaekînan. Teb'an ev heta radeyekî çêbît kartêkirinê ser danûstandinê dîmakînana şerê dikin bes çê ez ne tê bawer dema pêkcarî bibîte sedema hindê bihêne helweşandin. Yanî eva ku dê helweşandin ser hête kirin hindek pirsên gelek gelekên aloztir in. Taybetî heke em behsê pirsa Derwazeya Hurmuz bikin û herwesa pirsa programê nakokiyê dewleta Îranê ev ev pirsê serekî ne ku çêdibîtin kartêkirineka yekcar zor ser danûstandina bikin. Bes heman dem da ke Îran yê hewlêt hindê detin ku bi qonaxa bihêtin êdî Îran destberdarî wan layena nabît ev ê bûyne beşek şerê Îranê dijî Amerîka û Îsraîlê. Ku Libnan jî yek ji wan ji wan layanê serekî ye muadila Yanê doktor tu tu dibînî eger wisa rewş ya berdewam bit Îran agirbestê gorî Hizbullah Libnanê biket? Teb'an karînana bi pirsa Hizbullah ji Îranê ve zêdetir ya girêdayî baweriya siyasî ye. Yanî Tehranê heta ev lûke bawerî bi hindê nîne ku Amerîka ya rij de ser mesela bi dîmakînana şerî yan jî ji wê em behs keyn Agirbestek bi şêwazekî hatiye ragihandin heta nûke Îranê bi sere bawerî bi vê çendê nîne û serederiyeka pişyarane li gel vê pirsê diketin. Çunke em ji bîr nekin gelek cara Amerîka bi taybetî du carê berî nûke bi şêwazekî serederî gel Îranê kiriye ya dîr bo ji irfê diplomasî û irfê yê yasayê nîvdewletî. Ji ber hindê pirsa Hizbullah yanî evroke boçî Îran gelek tekîdê ser vê pirsa henê diketin, wekî kartek kar tînîtin da bizanît aya em ev care îdara Emrîkî li gel Îsraîlê ya roj de ser mesela dîmahekînana şerî yan tenê pêtviyek wextî ye van her du dewletê tenê wekî îstîraheteka şerî wergirtiye da bişên zêdetir xwe amade ken bo şerekê meztir gel Îranê û bi dîmahekînana sîstemê siyasî li Îranê. Ji ber hindê ev karte tête bi kar înan. Şila Îranê beşlakî ve wekî piştevanî bo Hizbullah çiku Hizbullah ser wî esasî beşdarî şerî bûye û piştevaniya Îranê diketin. Bes ya ji wê jî giringtir stratejiyeta Îranî de ku gelek gelek ya giring e em behs keyn. Daymen Îran hindek karta bi kar tînî bi şêwazekî stratejî hindek bijîn berjewendî dixwe asayîşa xwe bi xwe pê parêzît. Karînana karta Hizbullah jî ji bo hindê ye da Îran bizanît aya heta çi rade îdara Emrîkî ya cidî ye heger hatiye cidî bîtin Bêguman dê givaştin ser Îsraîlê ket û eva henê dê şer Libnanê jî te rastandin. Bes eger ya cidî nebîtin dê Îran sehkete vê pirsê wekî tektîkeka niya dewleta Amerîka bo pêxemetin dê lawazkirina ya Îranê yan jî ku destpêkirina şerê bi şêwazekî berfirhet e. Baş e. Pêşbîne bi taybetî jî piştî vê qonaxê êdî wel bereya muqawemê, grûpên çekdar, Hizbullah Libnanî, Hûsiyên Yemenê li beramberî Îranê rawana bête guhartin edeg eger Hat û Îran li ser berjewendiyên xwe li beramberî agirbestê digel Amerîkayê rêk keft bêyî ku guhdanê ser rewşa bereya muqawemê yan jî grûpên çekdarên nizîkî xwe kit. Êdî bere jî xwe dîrî Îranê bibînin, herêk li dîv berjewendiya xwe taamilê hem digel Amerîka hem jî digel Îsraîlê bikit paşerojê de. Belê ve pirsiyareka geleka giring e, yanî aya dê helwîstê van bereyên yên şerî çi bi gel Îranê eger hat û Îranê Îran ji binçîneyê xwe yê danûstandina dît ket taybetî ku ev rûke Îran behsê dê diketin Hizbullah beşeke ji stratejiyeta min Hûsî beşeke mîlîşyatên Iraqê beşeke bo çûna min Îran destberdarî van layana nabîtin çunke ji bilî ku em behsê pirsa berjewendiyê emnî û siyasî di navbeyna her du laya de bikeyn. Me hindek têkeliyên hizrî û eqaîdî jî hene di navbeyna van grûpa de ku ev têkeliyê tenê yê eqaîdî û yê hizrî bine sedema hindê ku temaşekirina van layene Îran gel layenê dewrûberê wan bo pirsên girêdayî emna ya ya asayîşa neteweyî ya dewleta Îran yan asayîşa neteweyî ya wan ciha ku temsîl dikin çi Libnan bît Yemen bît yan Iraq bîtin yanî ev van layena li gel Îranê biryara hindê ya dayî ku mesîrê wan a êk e yanî paşeroja wan a êk e û Îran neşid destberdarî van layena bîtin çunke êk ji kartên serekî yê di siyaseta derve ya Îranê bikarînana van kartên nedewlet e. Ji ber dest ne tê barê dema ku dê destberdar bîtin Îran dê destberdarî van layena bîtin. Babetê henaseyeka ji bo abûra Îranê heta çi radê dê bite rêkxweşker bi taybetî jî agirbest ya berdewam bit û beref rêkeftineka demdirêj ve biçîn. Hem ji aliyê rakirina gelek dûrpêçên aboriyên ser Îranê ji aliyê Amerîka ve hem jî rakirina blokkirina bi taybetî jî pareyê Îranê di nava welatên cuda cuda yên cîhanê de. Dê Îran pêngaveke wisa razî bit ew jî bo nimûne berdewamî Avtenga Hurmuzê vekirî bihêlit, ew jî bişêt êdî nefta xwe bifiroşit ji bo bazarên cîhanê. Teb'en mesela Hurmuz evroke êk ji kartên gelek gelekên giring e bo Îranê. Îranê tesewura hindê nedikir ku ev karta henê dê bite sedema hindê şêwazeke stratejîk givaştin ser Amerîka bête dirustkirin û aborê cîhanê bibîte kartêkineke rastexwe ser aborê cîhanê biketin. Pêxember dirustkirina givaştina. Teb'en ey bo qonaxa dahatî ez ne tê barê de me ku Îran dê bi şêwazê berê şerî razî bikin bo birêvebirina bijîn bizava ya behrî yan jî ku neqla behrî bi şêwazê berê nûke hey. Teb'en Îran hewlên cidî detin bo qonaxa bihêtin rêkxistina hatinûçûna avî bi rêya Hurmuz de bi rêka Îranê bihête birêvebirin. Teb'en gel hevkariyê li gel Umanê bihête kirin. Hewlên cidî têne dan, Îran evî dergehê avî gelek gelekê giring kar bît wekî jêderekê aborî. Teb'en dît ev pêş pêşbîniyê aborî evê têne kirin çêdibît Îran heta 90 milyar dolara salane tenê ji vî vî dergehê avê wergirît. Îran heger hat û eve hate kirin û Îran şiya vî fakterî ferz dike ser Emrîka û ser komalgehê dewletî, wê de em dê beramber Îranekê bîn gelek gelek ya cida ji Îrana berî şerî. Yanî Îrana berî şerî em behsê 50 heta 60 milyar dolara yê ên kemê yê salane dikeyn, dexlê salane dikeyn. Bes eger hat ev hate kirin çêdibît Îran bibîte xwedana 150 milyar dolara salane, dibîte zengîntirîn dewlet di Rojhilata Nava Rast de digel hindê jî bu'dê wê stratejî gelek gelekê giring. Teb'en êdî bi Îranek çi di xîlalê çend saleke de çêbît bibîte dewletek dewleteke xwedan hejmûna aborî ne bi tenê leşkerî heta radeyekê xwe selmandî wekî leşker wê nema di warê aborî jî de derê bîte xweşkerek bes wekî te behs kirî aye çêbît eve wekî kartek kar bîntin yanî aye dê Îran razî bîtin bi tenê dergehê vê avê bihête vekirin ji ku Mudê Qurmiz şêwazê berîn û ke serederî gel bihête kirin pêxebet rakirina givaştinêt aborî û yan ji ku bi dîmhayekî nana şerî Ev jî yek ji faktere yan ji ku yek ji karta ku çêdibît Îran misawemê serket heker hat û Îranê piştrastî wergirt ji Komalgehê Dewletî û Amerîka ku careka dî tûşî van sepandinê leşkerî nabît. Baş e. Doktor eger ez bême nav Iraqê de yanî heta di wextê şerî û piştî şerî û agirbesta ku em tê de derbas bîn Iraq di nava fewzayekê de ye. Yanî dihî jî şivêdî jî weke li dîv beyanname dumayekê Wezareta Navxwe yê maje pê hatiye kirin şivêdî jî jimareyeke dronên bûn pirêşkirî arasteyê Herêma Kurdistanê hatine kirin ji aliyê grûpên ji yasayê derkeftî ve bêyî ku bêne kontrol kirin. Baş e kengî derfet dê bikefte destê hikûmet û desthilat û serokwezîran da ku êdî grûp bêne kontrol kirin. Serera wê yekê ku agirbest heye, çi hêriş ji aliyê Amerîka Îsraîlê ver ser Heşdê nehatîne kirin di van du sê rojan de. Bi rastî hevkêşa Iraqê gelek geleka aloz e. Yanî eva li Iraqê tête kirin, Iraq virke xwedan biryara siyasî ne ne. Dewleteke biryara wê ya siyasî destê navxweya Iraqê de nîne. Û ya ji wê jî giringtir em behs kein ev grûpên leşkerî evêt întîmaa wan a bo Îranê bi şêwazekî gelekî berfirhe çek û û û îmkaniyatêt aborî li ber destê wan in ku virke ser hikûmetê û ser biryara siyasî ya Iraqî kar dikin. Dê geleka bi zehmet bît bo Iraqê bişêtin sinorekî bi van grûpa bidayîn îlla divêtin guherînek di felsefa hikûmraniya Bexda de dirust bît bê ku guherîn Felsefa hukimranî de dirust bî, boçûna min geleka bi zehmet e tu bişê kontrola van grûpa bikê. Çimke kospê serekî yê van grûpên yên yên mîlîşya tên Iraqê de heyn. Întîmaa wan yan jî ku girêdana wan a hizrî, girêda wan girêdana wan a eqaîdî ya bi Îranê ve girêda. Yanî her tiştek Îranê de dirist bît wekî eqîde li dev wan a divêtin xwe lê bikene xwe dane. Tenanet gelek parlamenter jî vike behsên lê dikin ku divêtin Îraq nek tenê ji barê leşkerî weyna bi barê aborî jî xwe li Îranê bikete xwe dan. Îden hindî te grûp hebin ev grûpê tenê Soza wan li gel dervey Iraqê bît û ser hindek pirsên dînî û pirsên mezhebî kar kar bikin. Bo çûna min geleka bi zehmet e kontrola van bihête kirin. Ya ji wê jî giringtir em behs kein layên şîî li Bexda evro ke duberekî di navbeyna dubareyekeka diyar di navbeyna van layenê şîî de heye bes di heman dem de Ev layene tenê parastina xwe ya herêmî ji Îranê werdigirin. Ji ber hindê neşên ji çarçovê siyaseta û stratejiyeta herêmî ya Îranê derkevin. Ev layenê şîî ev ê ku em bêjin teknoqrat jî wekî Sûdanî û ev kesê nêzîkî wî neşên beramber van givaştinê di layenê dî ku em ji bîr nekin layenê dî layenê leşkerî û aborî destê di wan de ye zehmet e yekê wekî Sûdanî bo nimûne bişitin kontrolê biketin. Ji ber hindê qonaxa dahatî Îraq vêtin rastî Rastandineka giring li Iraqê bihête kirin aye berdewambûna prosesa Iraqê ya siyasî li Iraqê dê çawa bîtin û Iraq pêtir vî çaksaziyeka ples he di vî warî de. Welatên Kendavê û bi taybetî jî Erebistana Siûdiyê paşerojê peywendiyên wan a di nêvbera daxwaziya wan a ku pêşkêşî Donald Trumpê kirî nehate wergirtin li ser berdewamiya şerî û di nêvbera hêrişên berdewamên Îranê li ser welatan dê çawa bin. Yanî ji her du aliyan ve êdî guhdan bi wan peywendiyên berî nûke nehatiye kirin di nava şerî jî de daxwaziyên wan a nehatîne wergirtin. Paşerojê de hem dê teamul li gel Amerîka çawa bit hem jî li gel Îranê dê ya çawa bit. Belê teb'en dewletê dikin da vî evroket vî şerî de bi rastî gelek gelek pirsên giring bi vana diyar bûn taybetî pirsa parastina ya emnî ku heta bo çend salê borî çend ku Emrîka rastewxo serederî li gel van dewleta dikir û van dewleta mîzaniyê bijîn bacê tê gelekê mezin dabûne ber destê Emrîka ku Emrîka parastina herêmî ya van dewleta biketin ji hejmûna Îranê bes ev şerî de dirist bûy. Destpêkirina şerî çi pirs bi van dewletan nehatiye kirin? Berdewambûna şerî çi pirs bi van dewletan nehatiye kirin? Ya ji wê jî giringtir, dema şer di nav 40 rojên şerî de armanca serekî yan jî ku bêjîn parîortiya serekî ya Amerîka parastina emna Îsraîlê bû nek parastina emna dewletê bi Kendavê bû. Ji ber hindê bi xwina xwe piştî şerî boçûna min ev dewletê tenê dê careka dî lêzivrînekê di siyasetê di xwe yê emnî de dikin û her wexta lêzivrînekê di peywendiyê di xwe yê stratejî li gel Amerîka bikin. Ji Ewropê ve di dewletê di Kendavê di hizir di hindek biwarê diyê di emnî de ken ku bi tenê Amerîka nebîtin. Çêdibît lêk nêzîkiyek gel Rûsya û Sînê dirist bît yan jî ku nêzîkiyek heta gel Îranê jî dirist bît. Çimku em ji bîr nekin heger hat û Îran di vî şerî de derbas bû û dewlet hate parastin û sîstemê siyasî bi heman sîstem ma, em dê beramber dewleteka Îranî bîn xwedan hejmûneka herêmî ya giring. Di wî demî de dewletê yê Kendavî ciyosiyasiya wan a yê gelek gelek ya hevkar nîne ku bişên berdewamiyê beramber hejmûna ya ya eskerî û ya emniya Îranê bikin. Di wî demî de wana dê du bijarde hebin yan divêtin Peywendiyê Kuwêt emnî li gel Îranê rêk bêxin û teb'en razî bibin ku Îran dewleteka xwedan hejmûn e û ev jî were bihête wergirtin ji layê dewletê diken da vê careka dî peywendiyê diplomasî bêne dirustkirin yan jî divêtin divêtin lêgerînayê bihête kirin di layenekê dewletiyê dî de çi Rûsya bî çi Sîn bî bo parastina berjewendiyê û asayîşa ya di van dewletê diken da vî. Qonaxa piştî şerî peywendiyê di Îranê û dewlet diken da vî pêdivî gelek demî ye. Nebûna yekcarî bawerî nema di navbeyna dewletê diken da vî gel Îranê. Heta ev dewletê bi nêzîkî Îranê jî mîna Qeterê û Uman jî ev rûke lêpirsînek kir yan jî ku zirrînek ye gel peywendiyê di xwe de li gel Îranê. Îdan qonaxa dihatiya piştî şerî dê qonaxeke bi zehmet bî bo her du layana. Gelek spas Doktor Zêrevan Berwarî berpirsê Senterê Londonê bo Dîrasatên Stratejî Londonê payekê rasta xwend gel me de bûn. Spas bo Doktor.